Bawer bikî min nexistî. Xaketî Tê bijî çawa te nexistî? Te Öcalan nivîsî. Ma ne. Tu bawer bikî Öcalan jî min nenivîsî, Öcalan xwe da nivîsandin. Çunkî xalê min ê Qoro jî çîrokek ji min re got. Çîroka ma ne yani ya ew ew jî min re bû nivîsî. Di bendewarê Adarê de Şêx Seîd ya ma Şêx Seîd çawa ye? Yani di gunda çawa ye? Pîra te tu dibê pîrê tu kengî ji dayik bûyî? Dibê 5 sala deriya sala 93 sala beriya aw hala hala ev ne polîtîk bû insanî ew jî çandek e. Çunkî bûyerek qewimî wek mîlada îsal û îsal 2014 sal li dû Îsa 2005 sal li beriya Îsa axir li vir jî Kurdistan e ez de ji te re dibêje ez nizam tu jî hêra bî Şêx Seîd binivîsî ma ev polîtîk bûn yanî tu nizanî tu zanî mesela adin tu radibî daristanê dinivîsî berhema xwe tu dibêjî ez vê berhema xwe diyarî gerîla dikim. Tu bawer bikî ev ne polîtîk bûn. Ji bo çi ne polîtîk bûn zanî? Çunkî gerîla ya pismamê te ye ya nizanim bi hawakî tiştê ha tu yani bawer yani ez dîsa dibêjim ez dibêjim ez ne yekî fraksiyonel im. Bi rastî jî ez ne yekî fraksiyonel im. Bes benim ya bi rehetî bêjim. Bes dema tu vana dinivîsî ev li dora te ne. Îca di berhema nû de wê polîtîzasyon çêbe. Helbet wê çêbe. Eger bi ate ha. Ez ê çawa ne polîtîk bim ji xwe. Ma Kurdistan îro Bes wê kêmtir be yani. Ez ez wê jî nizanim. Belkî bêhtir bijî. Ka tê çawa bikî yani ha. Tu zanî. Her şîrîn e. Ka ez ê çi bikim nexwe. Ha tê bêjî tê polîtîzasyonê bikî ez dibêjim ez nizanim polîtîzasyon çi ye. Bes tiştê ku ez bêjim belkî polîtîk be. Dibi nabe ew zane ew tiştekî din ji xwe. Mesela ez ê niha çi binivîsim ez pir rastî bêjim. Niha ez berhemeke din dinivîsim. Dîsa mesela ev dar in ez Kûçikistanê dinivîsim. Tenê ji ser kûçika ez ê binivîsim. Ê di wê de wê polîtîkbûn hebe, wê li binî xiyanê wê çawa tê? Sa romana Kemal Orhan bixwîne. Tenê ez zanim haw. Yani çawa ez ê nenivîsim? Yani tu mecbûr î ha çunkî tu eger nivîskarek bî viya tê wê manê. Di heman demê tu rewşenbîrekî jî. Tu rewşenbîrekî viya tê wê manê. Di heman demê de tu xwe berpirs dibînî ji civaka xwe. Ha ez viya jî bêjim ez nivîskarekî bi xîret im? Na. Ji ber çi? Çunkî ez zanim nivîskarê bi xîret hemû ji welatê xwe hez dikin. Bes ez him ji welatê xwe nefret dikim. Him ji nijada xwe nefret dikim. Ez rastiyê dibêjim. Ez ji kurdbûnê nefret dikim û ji Kurdistanê jî nefret dikim. Na na ey na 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 ez ji welat Kurdistanê jî Kurdan jî nefret dikim. Bes sed mixabin ez Kurd im. Xwezka ez ne Kurd bama, xwezka ez Tirkek bama. Min ê çiqas hez bikira ji Tirkiyê dizanî? Ya axir ez Kurd im, ê kat ez ê çi bikim? Ez radibim ji mecbûrî êdî Kurd Kurdperweriyê dikim û Kurdistanî me ez yanî ka tu çi bikî? Ev welatê min cehenim bijî ez ez vî welatî nadim bi hezarî welatê din. Çi neyfehm kirî yanî çima ku Kurda xwe xelas nekiriye tu ji wî jî Erê asî erê bawer ke ez aciz im. Ez aciz im. Têkçûnek jî serkeftin e. Yani min got yanî Kurd her dem ber xwe dane yanî serhildan her tiştî xwe dane têk çûye. Ev jî ne sûc e. Yani ez wisa nanêrim ez nefret dikim. Wê wê çendê binêrî aslında yani serkeftin pir mezin e. Ez wê jî zanim em dibînin jî. Hîn jî gedeyê me şehîd dikevin yani tu çi bêjî. Yani mesela bê edebiyat yani. Esas edebiyat. Lê bê polîtîka çawa çêdibe ya? Çawa wêjekarekî Kurd wê rabe bê polîtîka binivîsî? Yani dibe. Te te heta niha Ez tu meraq dikim yani. Baş e. Yani wê Tu ne İngilîzî, ne Tirkî, ne Erebî. Tenê nivîskarekî Kurd nîşan min bide bêj viya di berhema xwe de polîtîka nekiriye. Ya çawa çêdibe ya? Ma ma ne dijiya mêratî, ma berrû bû. Mirov bû ma ne, hestê wî hebû. Û li vê Kurdistanê her tişt hat talan kirin. Her nivîskar dike dema yani çawa bêjim. Ez te fehm dikim ama ez bilê xwe fehm dikim. Zanî. Wek ez bêjim biborin helbest nehat bîra min yani Neruda jî tişta dikir ama yani digihişt cihanê giş yani. Eme ji ber ku Politik bu. Zanî mesela ne lokal dibîne cîhan dibîne yani. Çawa politik Politik. Çawa politik bû? Mesela politik çawa fem yani politik. Ya Edebiyattaki politik çawa yani.